Îro bi xwe bi dawîkirina projeya duyemê ji beşê avaya hundirî, dekor, bi xwe yanî şeqak sekenî bû. Me di projeya yekem xwestibû ku em mesqeta ufuqî çêkin û ferş çêkin. A di da me du meqate xwestibûn, tolî û erdî û ya din me waçe xwestibû û me menzûr xwestibû. Bi vî rengî me karîbû ku em şiqak sekenî bi aliyê akadîmî him ji aliyê ferş de, him ji aliyê meqayîsê wê hendesî, him ji aliyê menzûr û meqate û wacihata ku tulab li ser hatin fêrkirin. Projeya me yî sêyemîn ya dawiyê di beşê avaya hundirîn de me gotiye restorant yanî metamekê îftîradî gembêjin li bajarê Qamişlo. Ji bo em nas bikin talib ka wê çawa fêr bibe kanî ew materyalê em bi kar tînin çi ne, alavê hundir de wê çawa bin, pîvanên wan çi ne li gor pîvanên ê alemî. Pêv girêdayî ge em waciha Restorantê a xwaringehê ji derve ka wê cade çawa derkeve ku em karibin dîkor têxin bajar. Yanî em pê bajar xweşik bikin. Projeya wan dema wê kurt e, dema wê dora 10 rojayî. Bi dawîkirina projeya sêyemîn ew ê beşê avaya hundirîn biqede dimîne bes skîza dawî. Piştre em ê têkevin Beşê grafîk ê hefir ew jî dora meh û tiştekê ye li wir em werz bi dawî dikin.